Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Xaliqê alemê di Qur'ana pîroz di sûreyê Qemer di ayeta 26 û 32 ya da wiha emr û ferman dike, Seye'lemûne xeden menil kezzâbul eşiru inna mursilun nâqeti fitneten lehum ferteqibhum westabir ve nebbi'uhum ennel mâe qismetun beynehum kullu şirbin muhtederun fenadew sahibehum fete'ata fe'eqere fekeyfe kâne azâbî ve nuzur inna erselnâ aleyhim sayhaten vâhideten fekânû keheşimil muhteziri ve lekad yessernel Kur'âne lizzikri fehel min müddekiri. Belê. Sedekallahul azîm. Berê wan digo belê wan digo bel huve kezzabun eşirun e ulqiye zikru aleyhi min beynina e ulqiye aleyhi qey ewê zikr yani wehy were serê nazilkirin di navbeyna me de were nazilkirin ser wî ew haşa virrekekî xerab e. Wisa digotin. Îca Xwedayê Teala cewab dide dibê seye'lemûne xeden. Ew ê bizanbin ew ji niha û pê ve yanî wextê ezab bi serê wan de were ya roja qiyametê ew ê bizanbin menil kezzabul eşîr. Ka kî ew ê virrek û xerab e, şerîr e, şer e, nebaş e ew ê bizanbin. Xwedayê Teala wan tehdîd dike. Belê. Yani ewan digo evê nübüveta hanê di navbeyna me de vê wehya hanê nazilî ser yekî ji wan bibe ev ya dibe ev ya belkî ew ev ya yekî ku pir virat ke û yekî ku yani xerab e îja Rebbê alemê dibê ew ê bibînin wextê ezab nazil bibe di dinyayê de ya roja qiyametê ka ev ê kezzab û mutecebbir ka kî ye ew ê bizanin. Belê. İnna Xwedayê Teala dibê inna mursilun naqeti fitneten lehum ferteqibhum westabir. Em ê yanî derxin deveyekî ew deva ku ew dixwazin ji kevir Xwedayê Teala dibê em ê derxin mine sexretî. A em ê devekî derxin belê inna mursilun naqeti fitneten lehum yanî ji wan re îmtîhan û ji wan re ku em ê wan deneme bikin, em ê ewka wisa derxin, deveka wisa derxin, fantazî farteqîbhum westabî yanî tu lêviyê be û wan teqîb bike û sabir bike li ser vê eziyet û bela ku ew din Xwedayê Teala tabî ji Hezretî Salih re dibêje tu sabir bike li ser vî tiştê ku ew ê nazilî ser wan jî be, tu sabir bike li ser dawa xwe, li ser eziyeta ku din te û tu lê ferteqîbhum yanî tu teqîb bike ew ezabê ku bi serê wan de were û ema westabîr yanî westabîr tu sabir bike li ser dawa xwe û wê eziyeta ku dinî serê te. Yanî ev ev her du her yekî ayrî ayrî mana wî ye belê. Ve nebbîhum ennel ma'e qismetun beynehum û dîsa xeberê bide wan bivê av hatî teqsîmkirin di navbeyna qewmê te û di navbeyna devê de. Yanî rojkî ji devê re ye û rojkî jî ji wan re ye. A kullu kullu belê qismetun beyne kullu şîrbîn muhtederun yanî her avvexwarinek ji wan muhtederun yanî ew ê xwe yê wî were hazirê wê avê bibe. Yanî her yekî wê were ber ser roja xwe. Roja kê be bira ew were avê bixwe. Roja devê be bira deve were avê bixwe û roja qewmê te be bira qewmê te were avê bixwe. Belê. Û belê. Kullu kullu şîrbîn muhtederun fenadew sahibe. Yanî bira her yekî di roja xwe de were avê û eynî zeman xwe mihafize jî bike ji roja hevalê xwe neçe di roja hevalê xwe de avê nexwe. Yanî mesela bira deve di roja wan de avê nexwe, ew jî di roja devê de avê nexwe. Her yekî bira di roja xwe de hazirê avê bi were avê bixwe û xwe mihafize bike neçe roja dinê de avê nexwe. Belê. Fenadew sahibehum feteata feeqere. Yanî evana gazî et yanî fenadew yanî wî teşfîq kirin. Yanî hevalê xwe ew hevalê wan ku navî wî tefsîr dibêje navî wî çi ye? Navî wî tişkî nexweş e. Ha Qîdar, Qîdar bin Salif e. A hevalê wan şerîrê wan e. E dibê evana gazî kirine. Yanî wî teşfîq kirin li ser serjêkirina devê, fenadew sahîbe, feteata feeqere. Yanî ev ya hate û devê şerjê kira. Yanî dest pê kirine. Teate şî ye yanî wî tişt re meşxûl bû, mijûl bû û feeqere. Teata yanî îştera e. Cûretlî bû yanî yanî wekî xwe mêr kir got wa yekî wek we bû got ez karim vî îşan bikim. A cûreet kir li ser li ser kirina vî guney û feeqere rabû devê ser jê kir. Fekeyfe kane ezabî we nuzurî. Ka ew ê ezabê min ji wan re çawa be li ser vê kufra wan û înzara min Xwedayê Teala dibê ew kesê ku îsyaniya Resûlê min bike û vî guneyê mezin bike ew ê çawa be ji. Belê. Înna Xwedayê Teala dibêje Arselna aleyhim seyheten wahideten. Me şandiye bi ser wan da yanî Hezret Cibraîl tabî şandiye Hezret Cibraîl ev yanî qîrîna hanê vî dengekî bi tenê ku qîrînê li wan kiriye Hezret Cibraîl kiriye e heta ku wan ji kokê qedandiye. Înna arselna aleyhim seyheten wahideten fekanu keheşîmil Muhtezîlî, Evana indî bûn ji paşiya xwe de yanî yanî qe di wan de nema ha bûn wekî wekî giyayê hewşê em te dê giyayê hewşê yanî giyayê hewşê ku heywan dixwe û pêlê dike û diperçiqe û û tişkî tê de namîne avana a wisa ketin hûr û xango bûn qediyan çûn yanî ha belê yanî ke zer'il yabisî serî'il înkisarî Weka giyayekî hişkê ku hema qirp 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 tev dişikê dikeve erdê diçe. A wisa bû na. Wekî giyayek ku di binê lingê heywana de heywan giya dixwe carek ku dikeve bin lingê hûr hûr dibe a wisa bû na. Ez wan dê fekanu kezzer'il yabisi serî'il înkisarî ellezî yec'eluhu sahîbehu el-hezîrete seyacen li hifzil mewaşî. Yanî ku çawa li do yanî wisa wî giyayî didin dora dora hewşê û hişk dibe ema wisa tê xorê. A vana jî wisa bûna. Yanî wisa wê qêrînê wan hişk û hişk û biring û kiriye ew wisa bûne weka ku ema çawa destê me pê dê qurt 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 dişkê tev tê xorê ew wisa bûna. Belê. Weleqed yessernel Qur'ane lizzikri fehel min muddekirîn. Rebbê alemê dibêje, Muheqeq me Qur'anê lefzê wê, xwendina wê, ezberkirina wê, fehmkirina mena wê, tedebbura wê, tedebbirkirina wê, me gerandiye ji bona wan rehet çêkiriye Xwedayê Teala divê me sehel kiriye ji bona ew kesê ku kes heye ku tê de tefekur bike û jê îbret bigire û jê we'z û nesîhet bigire. Me van tişta tev di Qur'anê de rehet çêkiriye Xwedayê Teala dibêje. Belê. Em derbas dibin. Seye'lemûne xeden înde nuzûlil ezabî bîhim Dibê em ê ew ê ji niha pê ve bizanin wextê ezab nazilî ser wan bibe, tabî ev ya dinyayê de ye, ew yewmel qiyametî ya roja qiyametê ku ezab nazilî ser wan bibe ew ê bizanibin. Ew ê bizanibin kî? Yanî di vir de xeden wekî ku em dizanin sibê demek nîne. Xeden yanî nêzîkî, ew nêzîkbûna wî nuzûlil ezabî ya xeden qiyamet. Belê. A, belê. Seye'lemûne xeden. Ew ê bizanibin ji an û pê ve ne wisa? Yanî ew ê sibê, gaye ku sibê me roja pişt îno nine, yanî zemankî nêzîk bi demek wisa zemankî nêz. Ew nêzîkiya wî jî nuzûla ezab û ya nêzîkiya wî qiyamet e. Çimkî qiyamet tiştêk were nêz. Tiştêk were nêz. Belê. Menil kezzabil eşîrû. Yanî ev evê virrekê xerab kî ye? Esalîhun ew haşa hezn salih e ew men kezzebehu ya wan kesê ku tekzîba salih dikir. We qurî'e sete'lemûne bi tayê jî hatiye eva xîtabê ela hîkayetî ma qale lehum salîhun yanî salih ji wan re sete'lemûne hûn ê ji an ew pê ve bizanin hez salih ji wan re dibêje mucîben lehum cewaba wan de ku vana jê re dibin em bibin tabi'ê te haşa tu yekî virrekî ku tu kezabê eşîr î îja hez salih cewaba wan de sete'lemûne xeden menîl kezabul eşîr hûn ê bizanin sibê ka kî ye hez salih cewaba wan de Ew kelamullahi teala ala sebîl îltîfatî. Xuda îca îltîfat dike bal qewmê salih ba û ji wan re divê binê win ji pêxemberê min re, win ji resûlê min re divên kezabel eşîr ema. Îltîfat seyda di ê berê de xeyb e. E. Dengê min tê te? Belê. Îca ev ya neka çi kiriye, ev ya neka ji xeybê çiye bal xitabê xwe. Belê. Yanî wexta ku meqûlê qewlê Xweda be ku fesete'lemûne wê gavê di ê pêşîna xeybe ev ya neka ku çiye bal xitab be îltîfata ji xeybê bal xitabê xwe. Ez ez yanî dibe ku Xwedayê Teala bi Hezretê Nûh û yanî Lût û şey Salih û qewmî wî re xeber da. Binê yanî mîmenîl kezab muselliyen li Salih. Tesellî dide Hezretê Salih Xwedayê Teala û fexateben bîhî Salihun. Xweda bi Salih re xeber de bi ta'il fewqaniyetî ve teala ennehu teala lemma heka el meqalete ceret beyne Nûh ve qewmî ebeşerna ewawa îca we cewabu aleyhisselam îca cewaba wî da Xwedayê Teala ji wan bê seye'lemûne xeden. Îca ji wî ji wî fe'edele île ta'i neqlen lil me'na la lil lefzî a. Sümme Allahu Teala lefzehu yani çawa çi dibe yani em iltifatê bi. Ila got kezzebe Semûdû Engîlte bin nuzur. Feqale bin ha tev ebeşere mîna ha ha ev ser zikrûn beynîna te tamam xeyb e. Îca hat heta ku di vê ayeta ku sete'lemûne xeden menil kezâbul eşîr îca ku meqbûlê qewlê Xwedê Teala be Xwe Teala ji xeybê îltîfatê ba xitab dike. Ev ya wisa dibêje. Tamam. Em derbas dibin. Belê. Belê. Ve quri'e el eşru bi demmi şînî jî hatiye. Îca eşru eşîr. Yani bi ana qîraetê me bi kesa şînê ye. Ama qîraetkî jî ku bi demma şînê jî heye hatiye. Ke qewlihim weke qewlê ereba ku dibin hedîse û heduse. Eşîre û eşure. Demek ki her du jî hene benzerê vê ve û hezîre û hezure û ve exewatîn leha û evalê vana jî hene hem ku lafzê bi demê jî tê û lafzê bi kesrê jî tê ev eşîr û eşur jî heye. Ve quri'e el eşerru bi fethê jî hatiye xwendin ve huvel eblegu fi şeraretî. Îja eşerru be ku bi fethê be ev ya di şeraretê de diha yani zêde demek xerabiya wî zêde ye ji bûna mübalağê ye. Vel exyeru Lewê dibe ef'alu tafdîl dibe wekî diwesna eşeddu eşerru îca wê gavê ê ku pir şerê da mübalağa yanî şerê wî zêde ye. Vel exyeru vel eşerru aslu qewlihim huve xeyrun minhu ve şerrun minhu. Yani eşerru û exyeru eşer tedî me digot xeyr û şer ef'alu tafdîlin hem zaman çi hesbê. İja eşerru û exyer aslê xeyr û şerrên. Yani ew hemza wî ji bûna kiseda istimalê çi hesbê. İja eşerru û exyer ve asl merfûdun. Aslekî ku nava ereba de merfûd e ji bûna kiseda istimalê hemza wî istimal nakin yani ya. Tedî mesela me digot di kullu murda hemze ji bo kiseda istimalê çi hesbê di xeyr û şerrê de jî hemza wî ji bo kiseda istimalê çi hesbê ku eşerru exer exyer û eşer evana aslê merfûd. وقد حكى ابن الأنباري قول العربي هو أخير وأشر. أواجي عربة روايات كده عرب أوا دخوينن يعني أخير وأشر جي دبيجن. وما أخيره وما أشره يفعل التفضيل جي جي آنينة كو عرب دخوينن. أبي أنباري حكاية. أخيره أشر وما أخيره وما أشره. يعني هر يعني çünkü dvirda ma axirehu ma eşerrehu yani hem ef'alu tafdili ve hem fela tacib herhalde jid. Anine aynı usta. Bele. Mursilun naqati yani emedebe bişinin yani ba'ithuha ve mukhrijuha min el hadbati. Ev dvirda dve hadbat ama dve tefsirat da dugu emeş kebir ödersin. Miji aji have kuzanım dve eş kebir dersin. Ama hadbat ez have Kebiri seyda kebiri ev ya özel kebiri yani kebiri ku بسر دشته ده yani nezi عرده ya. Ana ev tepe. Bu karşıwan be derkeve ev ana jilenler bir mucizeyi bibini. Ev hadbat ne usa qotik ya qotik qot. Ha bilinde yani parik ji arde bilintir. Tepeye tepe. Edem vaka tepeye jedir ketiye ama. Yani min Ana kevir e seyda. Min hawê ku zanbû ji kevir dertê, ji kevirkî dertê. Ez ji sexretê dertê. Belê. Kema seelû çawa eynî wan jî gotiye bira ji wê de derê, Xwedayê Teala dê me ji wê de derxin. Devekî ew ê derê. Ev ya fitneten lehum. Ev ya îmtîhanekî ye ji wan re, îmtîhanen lehum we îbtîlaen. Îmtîhan û tecrûbekî ye Xwedayê Teala derdixe wî qewmê salih bi vê devê daye ceribandin. Fartaqibhum, fantazirhum we tebassar ma hum sani'ûne. Yanî wan guzerdemîş bike, wan teqîb bike, ka rêpana wan bike, ka binêre ew vana çi bikin li qarşî vê devê. Û westabir ala ezahum. Binê ha fartaqîb ayrî ye, fartaqîb halê wan teqîb bike, tu guzerdemîş bike. Û westabir ala ezahum. Li ser eziyeta wan jî tu sebir bike û li ser dawa xwe dewam bike. Wela teeccel heta yetiyeke emrî. Ecele neke weke Hezretî Yûnus heta emrê min ji te re tê. Belê. Qismetun beynehum meqsûmun beynehum. Ev ya te bi sedê nexwend seyda texmîna wisa bi teng hat. Westabir ala ezahum wela te'cel heta ye'tiyeke emrî. Belê. Qismetun beynehum meqsûmun beynehum. Yanî ev av di navbeyna wan de hatiye teqsîmkirin. Yanî qismet mesder e bi mana meqsûm e yanî mana îsm mef'ûl e. Leha şîrbu yewmîn we lehum şîrbu yewmîn. Yanî bi dor e ha. Te dî em dibên kaniyê bi dor kirine a ew jî Rebbê alemê kaniyê deve devê pir avê xoriye. Yanî devê bi qasî wê qewmî sex avê xoriye ew qay şîr daye. Rojekî ji devê re bîye û rojekî ji qewmê Salih re bîye. We innema qale beynehum Xwedayê Teala çima gotiye beynehum ê mesela deve xeyrê aqil e ew jî aqil in hema gotiye beynehum bi demîra uqelaa îfade kiriye texlîben lil-uqelaî ji bûna yanî bi ji bavê texlîbê yanî texlîba uqelaa ku qewm e kiriye li ser devê ku xeyrê uqela ye. Bi demîra uqela îfade kiriye. Negotiye mesela qismetun beynehuma yanî di navbeyna qewm û navbeyna devê de veyahud qismetun beynehunne ku îca texlîba xeyrê uqelaa ku deve ye bikir ser uqela wisa jî negotiye gotiye beynehum. Belê. Muhtederun. Beyneha ve beyne. Muhtederun yanî mehdûrun lehum ew linnaqetî. Yanî ew av, ew şîr mehdûr e ya ji wan re ya ji devê re. Mehdûr e yanî ku hazirê wê dibin ku îsm mef'ûl e ha. Muhteder yanî di vir de mehdûr e yanî îsm mef'ûl kî olarak daye îfadekirin. Belê yanî ew av ew ê hazirê wê bibin yanî ya ew ê qewm hazirê wê bibin ya wê deve hazirê wê bibe. Belê. Weqîle yuhdirûne el ma'e fî newbetihim. Ha muhtederun mana wê ew e yanî wê hazirê wê avê bin di nobeta xwe de û wellebene fî newbetiha û her kes di nobeta şîrê xwe de jî ew ê hazirê wê bibe yanî. Wê hazirê mehdûrun lehum ew lî naqetî yek ew ha yanî ew roja xwe ew jî roja xwe. Yaxud Yuhdirûne el-ma'e fî newbeti û wellebene. El-ma'e fî newbeta xwe de avê ji xwe re hazir dikin û wellebene fî newbetiha. Di roja wê devê de jî ya ji xwe re şîr hazir dikin. Yani şîrê devê. Şîrê devê. Ê tamam yanî sankî ew şîr jî bi nobetê ye. Çawa ye? Nasê de yanî ku ew roja ku avê vana nabin ew ji xwe re ya şîr dibin. Ha şîr dibin. Şîrê devê Yani roja ava wan ji xwe ava wan ji wan re ye. Roja nêka jî ku deve tê av ji devê re ye. Ew ê ava devê herhal deve kî dibe ji wan re şîr û wî şîra nêka ji xwe dibine malê pê dikine mas û qeymax û penêr û ya û ew. Belê. Sahibehum yanî Qîdar bin Salif û Heymer û Semûdîn û Heymer û Heymer sankî bedel û etf beyan e ji pêş Qîdar bin Salif re Yanî navê wî ya navê navê Uheymerê Semûd. Qewmê Semûd navê Uheymer. Qîdar bin Salif Uheymir. Tamam navê wî ye. Uheymir Semûd yanî sorkokê Semûd qewmê Semûd. Navê wî ya belê. Feteata feştere. Yaxud te belkî wesayî be. Wela divê etû beyan ez vana min li binî nêrt. Ê etû beyan me wê gavê çi ye? Wê gavê na ez navê Salifê kurê Qedar wa dibêje. Etû beyanên lî Qîdar a etû beyan e jê re. Bernavkî wî ya belê. Feteata peştere ala teatil emrî. Ev ya cesaret kiriye li ser bicîanîna vî îşê hanê el ezîm vî guneyê mezin xeyru mukterisîn lehu. Qet. Aqûbeta wî duşirmîş nebîye wê çi were serî wî. Feehdese el-eqere. Em taati el-emri el-azîmi gayrî mukterisîn lehu. Tamam. Erê pê pax nekirî yanî mesela önemê neda yekê ka ew ê çi were serî wî yanî ew ê viya li jê re bi çi newey be mal ew duşirmîş nebî a. Feehdese el-eqre bin-naqeti û hindî rabiye devê ser jê kiriye. Weqîle feteate el-naqete feeqereha. Hatiye rakiriye devê wê ser jê kiriye. Ew feteata seyfe ya jê rakiriye şûr yanî feteata ela kullî hal mef'ûlê bi çi hesbê ya naqete ya eqere ya seyfe wesayî. Belê seyheten wahîdeten yanî seyhetu Cibrîl yanî qîrîneka hez Cibraîl bîye el-îyazu bîllah wel heşîmu eş-şecerul yabîsul muteheşîmul mutekessîru. Ew dara hişka ku wisa dişkê û hûr hûr dibe. Ewse belê. El-muhtezîrî ellezî ye'melul hezîrete we ma yuhtezeru bîhî. Îca muhtezer yanî ew tiştê ku pê wisa weka hewş tê çêkirin a. Ellezî yu'melul hezîre. Ew hezîr wisa tê çêkirin we ma yuhtezeru bîhî pê wisa hezîr çêdibe. Ha bî yeybesu bi tûli zemanî. Ev ya hişk dibe yanî pê giya wisa dora hewşê çêdikin ji xwe û bi derbasbûna zeman hişk dibe viya. We tetewetteuhe el behaîmu û heywan tev pey lê dikin feyetehettemu hûr dibe we yeteheşşemu û dibe wisa giyayê ku dikeve erdê nava piyê wan hûr hûr dibe. We qere el Hesen bi fethi zai el muhtezerî xwendî el muhtezîrî ana qîraetê me demekî muhtezîr e ew muhtezerî xwendiye. We we îja ew mewdi'ul îhtizarî îja ew mekan tê qestkirin jê re îja ew mekan jî û ew ey el hezîrû axur bi xwe ye. Belê. Kezzebet qewmu Lûtin min. Axur li nesir e vana wek hewşik mewşikan a. Erê weke hewşê ye eynî wisa ye rast. Ana vana pirî siyayî çêdikin bi çilo çêdikin yani çilo heywan çiloyî dixwe darikê wî dimîne li hewa pê dora wî pezî digirin a pesî re dimîne. Belê. Bi guh mir bi şer hicûm nekinê û wî pezî dernekeve derve de bi cihî de neçe. Belê cenab. Tamam. Kezzebet qewmu Lûtin bin nuzurî inna erselna aleyhim hasiben illa ale Lûtin neceynahum bi seher ni'meten min indina kezalike neczi men şeker ve leqed enzerahum batşetena fetemarew bin nuzurî ve leqed yessernel Kur'ane lizzikri fehel min Ema tu wê Na, e. Ve leqed enzerahum batşetena fetemarew bin nuzur ve leqed raweduhu an deyfihi fetamasna a'yunehum fezûqu ezabî ve nuzur ve leqed sabbahahum bukreten ezabun müstekirrun fezûqu ezabî ve nuzur ve leqed yessernel Kur'ane lizzikri fehel min muddekîr. Belê. Belê. Kezzebet qewmu Lûtin bin nuzur. Em dersê dixwîn hindik ma dersa me. Kezebet qewmu Lûtin bin nuzur. Yanî qewmê Lût bi ayetê Xwedayê ku dihatin înzarkirin bi wan ayeta înkar kirin. Bile Inna erselna aleyhim hasiben. Inna erselna aleyhim hasiben. Xwedayê Teala dibê muheqqeq me şande bi ser wan da hasiben yanî me kevira şandiye bi ser wan da. Yanî me me baekî şandiye ku ew ba yanî kevira wisa davête wan. Kavir kevira davête wan a. Îlla ale Lûtî. Me vî qewmî tev bi ser wan da şandiye îlla ale Lût xaric. Men. Deqek. Erselna aleyhim hasiben îlla Ku ji wan evê ku me wan ne ser wan ve hasiban ne şandiye ale Lût. Efwen, Inna erselna aleyhim hasiben. Yanî me şandiye, Inna erselna aleyhim rîhen şedîden termîhim bil hîcareti illa ale Lûtin. A me bi serê wan de bayekî wisa şiddetî ku kevir pê re dihatin, kevira davête wan. Bayekî wisa şiddetî me şandiye bi ser wan de ku kevir bi wê bayê re dihatin. A me temama bi ser wan de şandiye illa ale Lûtin. Alê Lût xaric me wan xelas kir ji vî ezabê hanê, ew jî di çi de? Di pa neceynahum bi seherî yanî fî axiril leylî di paşiya şevê de me wan xelas kiriye. Ev ya jî nî'meten min îndîna ev ya Rebbê alemê dibê nî'metekê ji teref me de me wan xelaskirina wan nî'metekê ji teref me de. Belê. A. Kezalike neczî men şekere. Eynî ewa me tesbît kiriye. Yanî qewmê Lût û alî wî bi vî nîmetê li ser wan bi xelaskirina wan ev ya Rebbê Alemê dibê. Ev ê ku şukrê min bike ev ya mukafata wî ye, ev xelaskirin mukafatekî ye yanî ha. Bi wî awayî wekî ehlê Nûh me qencî bi wan kir û wan xelas kir. Yanî em didin Ê ku teşekura ji nîmetê me re bike em wan jî çi dikin? Em wan nadine cezakirinê, em wan Yanî xelas. kezalike neczî men şekere ez welan yanî feenceyna min ezabîna nusîbu men amene bîna we şekerna yê ku şukrê me bike em îja wî ji ezabê vî ezabê hanê xelas dikin. Xwedayê Teala dibê yanî mukafat ji teref me de ê ku şukrê me bike em wî ji vî ezabî xelas dikin. Weleqed enzerehum betşetena fetemarew binnuzurî. Belê. Weleqed yanê weleqed weleqed enzerehum yanî me wan tirsandiye me qewmê Lut qewmê ne wisa qewmê Lut me tirsande belê weleqed enzerehum betşetena yanî bi ezabê me bi be'sa me me wan tirsandiye fetemarew fetemarew Weleqed enzere pêxemberê me tirsandiye hum wan De wan tirsandiye çi betşetena yanî mîn betşetîna. Rast e. Weleqed enzerehum yanî enzere Lut. Hezretî Lut pêxember wan tirsand û betşetena ji vî ezabê me fetemarew bin nuzurî. Yanî betşet esasek rahiştina ku bi quwet meriv bide û ding li bin goyê erdê re peşe biçe. Yanî be's û ezaba ezabê xwe da. Fetemarew bin nuzurî. Yanî vana çi kirin? Vana van Uyariyê me van tirsê pêxembera ku van ayeta ji wan re dixwin de vana qet godariya wan nekirin. Belkî çi kirin? Vana şek û şibhê kirin tê de û vana tekzîba wan kirin. Belê. Temarew yanî mucadelek û tekzîb kirin bî nuzul. Na na ez ona. Tema temaru ana were mana şek û şibhe ya. Temar mücadele jî tê wala mare mana mücadele. Ew ana wele şot felem yesme'u lehu bel şekkû fî zalike ve kezzebûhu. Belê. Ve leqed raweduhu an deyfihi. Menê. Ve leqed raweduhu an deyfihi. Yani vana xwestin ku werin bi mêvanê wî re fi'la pîs bikin. Ve leqed raweduhu an deyfihi. Yani vana niyeta fi'la xerab kirin Ji Hezretî Lût bi di rêya mêvanî wî da. Yanî ew werin bi mêvanî wî re xerabiyê bikin a. Yanî telebû mînhu en yef'elû el-fahîşete bi duyûfî min el-melaîketî a. Îndî Xwedayê Teala dibê fetemasna e'yûnehum. Me çi kir? Me çavê wan dûz kir. Yanî weke ku çav di serê wan de tune bi awa Hezret Cibraîl wisa baskê xwe li ser çavê wan dixe, ew çav diye di ser çavê wan de namîne a. Indî bi wan çavan nabînin. Indî belê. Weleqed enzerehum batş belê. Fetemasna e'yunen fezûqû ezabî we nezirî. Indî ji wan re hat gotin ah kerem kin ezabê Xwedê tehm bikin. Û eyn zeman ezabî û we nuzurî wan wan înzarê ku me we uyarmîş dikir jê me digot wê ev ezab ji we re were we înkar dikir ah kerem kin wî jî bibînin. Ewan ew ew ku yanî Hezretê Lût we ji ditirsan wê ezabê Xwedê ji we re were, a kerem ku wî jî bîne. Belê. Fedûqû ezabî we nuzurî weleqed sebbehehum weleqed sebbehehum bukreten ezabun mustaqirrun. Belê. Yanî hate bi serê wan da ha ev ezabê Xwedê ev ê daîmî ku qerar girtiye serê şeveqê. A weleqed sebbehehum bukreten. Yanî şeveqê Şeveqa ewil ji wan re hat ezabun, fail e, ezabun musteqirrun, em tên hindik ma. Ezabun musteqirrun, ezabekî daîmî ku qerar digire ser wan, fezûqû ezabî we nuzurî. Belê. Musteqirrun fîhim heta yeqdî aleyhim île yanî ezabkî wisa hat heta ku wan qedan da ezabkî wisa daîmî bû yanî ha musteqirrun. Fezûqû ezabî we nuzurî. Dîsa hat gotin ji wan re a kerem kin vê ezabê hanê Tehm bikin û a wan uyariyê ku win hatin uyarmiş kirin ah a ji wera wan jî. Weleqed yessernel Qur'ane lizikrî fehel min muddekirîn. Feleq weleqed yessernel Qur'ane Xuda divê me Qur'anê muyesser kiriye me berê ji derbas kir. Yanî hem lefzê Qur'anê hem ezberkirina Qur'anê hem me'na Qur'anê hem fehmkirina Qur'anê Xuda divê me rehet çêkiriye lizikrî ji bûna Yanê tefekkurê, ji bona ku jê we'z û nesîhet bistînin, ji bo ku ders û îbreta jê bistînin. Fehel min muddekirîn, hene ê ku tê de bifikirin û hene ê ku jê ders û îbreta bistînin. Belê. Hasiben yanî rîhen rîhen tehsibuhum bil hicaretî yanî bayekî ku wisa bi kevira bi wan re davête wan ha ey termîhim tehsibum yanî termîhim ha û yanî ba te dîye mesela cana batê batê bi xwe re dara radike batê bi xwe re kevira radike bayê wisa gur hene a îja eviya bayekî ku kevira bi xwe re aniye oda kiriye wan ha belê. Yanî hasiben Sifetê mewsûf kî mehzûf e ku rîhen hasîbe. E, belê. Bî seherî yanî bî qit'î minel leyl, perçekî ji şevê ê tabî wextê seherê ye ji xwe. Ew kîjan perçe ye? Wa ve sudusul exîru minhu, ji şeşyeka şevê a paşîn a wê çaxê yan ji xwe wextê wextê bela û misîbeta genelde berdit şeveqê. Weqîle huma seheranî, ev du şeveq in. Ha fesseherul e'la qeble insida'il fecrî. Tenî em cana bên em dibên fecra sadiq fecra kazib. A ew jî wis dixwaze wî bêje ha sehera e'la yanî eva jorê qeble insida'il fecrî berî ku şeveq bavêje wel axir û a didê jî înde insida'ihî wextê ku îja ku şeveq vebe û bavêje. We enşede şairê jî eynî wisa da îfade kir, Marat bi e'le sehreyni tez'elu Kerem ke seyda. Şiirê tu bêje. Ku tu miseîd î. Merret Merret bi e'le sehreyni tez'elu. Tez tez'elu ye wallahu alem. Tez'elu ye zona. Tez'elu tez'elu. Belê. Yanî Tez'elu yanî tusri'u. Tusri'u dibe. Tusri'u dibe. Yesifu humrel wehşî ez-ze'elanî. Meşe zi'bu we ze'aletu elemun lizi'bi ke suale ew ser dibêje zon. Belê. Ew şer ev tenê vî firqî tenê ye. Na ew ku ewî tine. Dewama wî tine. Berî heye ba. Beriya wî ya saîlî în kuntî anha tes'elu ya xwe în kunte tes'elu anha Merret bi ala sehareyni tez'elu. Ha, wala li ba min tune. Belê. Ev ya di ku de ye seyda? Întîsaf e zilam. Ya saîlî. Merret bi ala sehareyni tez'elu yanî tusri'u Yanî humrê wehşî dibêje, kerê wehşî. Kerê wehşî yanî wê derbas dibe xizlî xizlî diçe. Merret bi ala seherî enjor yanî bi sehera ewil. Tez'elu ecele dikir. Ê a din çi ye seyda? Ela bixwîne. Beriya wî ya zoran ya saîlî în kuntî anha tes'elî merret bi ala sehareynî tez'elu. Tez'elî. Aya çend bitiya seyda? Lebê? Ayet Ayet çend bû ya? Ayet 33 ye. 33. Belê, 33 34. Ceynan bî seherî. Mesela nîne ez olam yani dibê evê ku tu di heqê mehbûba wî de dipirsî a ya saîlen evê ku tu dipirsî ne wisa a ez ji te re bêjim meret bi e'le sehereynî tez'elu yanî bihirî e bihiriyet bi en jorê Her du sehera ra. Ya salî în kunte anha tes'elû. Tamam. Ma Rabbî a'le sehereynî tes'elû. Tamam. Yanî dibê kî ey evê ku tu ji min sual dikî. Tamam. Eger tu sual dikî ji wan hîmarê wehşî tu viya bizanbe. Ma Rabbî a'le sehereynî. Yanî bi sehera ewil va derbas bû. Erê. Yanî di berî ku şeveq bibe. Erê. Aha. Tez'elû ecele dikirin di meşiyê xwe de. Aha. Ewe tez'elû. Ya salî în kunte anna tes'elû merret bi a'le sehereynî tez'elû. Yanî tu hîmarê wehşî, seyvanê hîmarê wehşî tu ji min sual dikî, ewana bi berî şeveqê va ecele û cele derbas bûyî çûn. Yanî tu nagihîjî wan demekî we xwe tu seyda wan dikî li pey wan diçî tu zanî. Belê. Ava vir de sehereynî di sehera daye îfadekirin. E'le sehereyn sehera berî şeveqê. Belê. We surife ev seher munsarif e çima? Li'ennehu nekiretun. Ji ber ku nekîre ye ne merîfe ye munsarif hatiye. We yuqalu Yani elem nine. Elem nîne. Marîfebûnê elem nine. We yuqalu leqeytuhu sehere. Hatiye gotin, Îza leqeytehu fî seherî yewmihî, di eynî şeveqa wê. Yanî wexta seheren bi tenwînê ve, Şebeqekî şebeqa wexta ku sehere be şebeqa wê rojê. Eva mueyyen e. Belê. Nî'meten yanî în'amen. Di vir de nî'met mesder e bi mana yanî îsm û mesder e bi mana mesderê ye. A ev ya mef'ûlen lehu min şekerehu. Ev nî'metek ji teref Xwedê de ye jî menşe yanî men şekere nî'meten. Ev ye nî'met olarak yanî li eclî nî'metî ji bona kê re ye men şekere ê ku şukrê Xwedê bike. Ha nî'metullahî nî'metullahî bi îmanihî we taetihî. Ev nî'metê Xwedê ye bi sebeb îman û taetê wan. Nî'metekî Xweda li wan kiriye wan ji wê ezabî xelas kiriye. We leqed enzerehum Lut aleyhîsselam. Seyda men şekere Men te şikurê çi bike nî'metallahî. Tamam. Şikurê nî'metê Xwedê bike. A. Bi îmanî şikurê nî'metê ku îman anîna bi Xwedê û tî taa Xwedê bike. Yanî ev nî'metekî Xweda ye ji bona wî kesê ku mesela yanî ew evê ku şikurê Xwedê dikin ev nî'metê Xweda jî bi îmanîhî we taetî yanî bi sebebî îmanî we taetî ha. Belê. Weleqed enzerehum Lut aleyhisselam demek failê enzere racê bal Lut ve weke Seyda got batşetena yanî exzetena bil ezabî girtina me ku em ê wan bi ezabê xwe bigirin wan da tirsandin fetema fetemarew fekezzebû yanî bin nuzurî çima jî müteşakîn e evana şek û şubhê dikirin di van înzara da loma tekzîb dikirin fetemasna e'yunehum yanî femesehna Wisa me mesh kir, yanî me çavê wan kor kir, dûz kir. We cealnaha na kesairil wecî, yanî me ciyê çav kir weka başxa ser çavê din ê dûz bûn ha. Ha, la yura leha şiqqun, ey ciyê ew kortika çavê wan nedihate dîtin. A, Ruye ennehum lemma alecû babe Lûtin aleyhisselam, wextê vana hicûmî derê Hezretî Lût kirin, liyedxulû, ji bo ku herin bikevin hundir, qaletil melaîketu xellîhim xellîhim yedxulû, wan berdin bira werin, înna rusulu rabbîke len yesilû îleyke, em elçiyê Rebbê te ne vana nikarin xwe bigihînin te, bira werin. Fesefeqehum Cibrîlu aleyhisselam bicenahîhî sefqeten feterekehum yetereddedûne la yehtedûne îlel babî. Hez Cibraîl bi yek perrekî xwe ewa li li wan dixe, li wan dixe, dibê evane li erdê wisa diperpitin li hev diçin tên rêya derî nabînin ku herin. Heta exrecehum Lut heta Lut wan derdixe hê diçin. Fezûqû fequltu yanî lehum yanî fezûqû Yanî ewana ji xwe ku lê dixe çavê wan tev yanî bi bi wecihê wan re dûz dibe. Yanî ciyê çav jî dayî namîne. Ê ku ciyê çav nemîne tev dibin koro. Ê ku be koro re ji xwe ya derketinê jî dizanin Hezretî Lût wan der. Belê. Fezûqû yanî fequltu lehum me ji wan re got zûqû ala elsînetil melaîketî. Yanî li ser zimanê meleyka de me got ah. Wextê ku wan ah a ji we re heqê we. Ah av yê heqê we got şer pil wan xist. Belê. Ala ser. Bukreten yanî ewwelen neharî şebeqê we bakîrehu bukreten we bakîrehu dê ke qewlî mişrîqîne. Rebbê alemê gotê şebeqê. Şebeqê zû yanî. Û we musbîhîne Sûrey Hucr ayeta 83 ya. We qere Zeyd bin Elî radiyallahu anh bukreten bukrete xeyre munsarifîn. Yanî îja bukreten bi tenwînê nexwendiye, bukrete xwendiye bê tenwîn. Belê. Yanî wexta ku bukrete be wekî sehere yanî bukreta wê rojê. A wê rojê. Belê. Teqûlu. Nek bukret kî bukrete. Belê. Yanî xeyr. Belê. Teqûlu eteytuhu eteytuhu bukreten. Eteytuhu bukreten. Yanî ez hatim balê bukreten yanî bukreten minel bukrî. We xudweten bi tenwînê ev tê gotin, îza eredte et tenkîre, wextê tu nekîrebûnê qest bikî tu wisa dixwînî. We bukrete we xudwete îza erefte, wextê ku tu merîfe bixwînî we qesedte bukrete neharîke we xudwete. A şebeq û û siba a wê rojê tu qest bikî tu eva bê tenwîn bixwînî. Ama ku tu eva bi tenwînê bixwînî weka seherê, seher û seheren ku bi tenwînê be herangî bi seherekî ye. Bukreten û bukere. A ku bukret be, bukreta bê tenwînê be eva eynî wê rojê ye. Belê. Ezabun mustaqirrun sabitun qed istaqarra aleyhim ila en yuqdiye bihim ila ezabil axiretî. Yanî ezabekî sabit qerarlî digire ser wan heta. Ku dewam dike vî ezabê yanî heta roja qiyametê wê ezab dewam be. Fe in qulte ma faidetu tekrîrî qewlî fezûqû ezabî we nuzrî we leqed yessernel Qur'ane lizzîkrî fehel min muddekîrîn. Ev ya çima Rebbê Alemê bû di ayetê de çend cara tekrar dike. Qultu faidetuhu en yuceddidû inde îstîma'î kullî nebe'in min enba'il ewwelîne Ji bo ku were tekrarkirin, sehkirina vana xeberê ji En yuceddidû, vî qewmî tecdîd bike, nû bike, teze bike. Nû bikin, e wextê sehkirina wan xeberê qewmê berê a îddîka îddîkaren we îttîazen. Ji bo çi? En yuceddidû îddîkaren we îttîazen. Ji bo we'z û nesîhetê û ji bo bîrxistinê evî tiştê hanê Tekrar dibe li ser wan, We en yestenîfû, ji bo ji nû de tenebbuhen we îstîqazen, hê uyarmîş bibin û şiyar bibin, îza semî'û, wextê se'e bikin, el hisse ala zalîke, teşvîqa li ser vî tiştî, wel behse eleyhîm û yanî araştirma vî tiştî, teşvîqa li ser vî tiştî, we en yeqre'e lehum el esa merratîn, çend cara wisa bi gopal li wan were xistin, hişê xwe bînin serê xwe. Minê hişê xwe bîne serê xwe, Xwedê ezab bi ser we de bişîne. We yuqe'qi'e lehum eşenne taratî. Qe'qe'e jî wallahu alem me nihêrte yanî bi mena bi mena Deng e deng. Ne wisa? We yuqe'qi'e lehum û deng bike ji wan re yanî ev ew ka. Faydetu el ceddidu inde îstîma ev îstîma'e. Yuqe'qi'u lehum eşenne taratî. Yanî yanî tu dediye heywanekî me car bi car bi dara lê dixe ya? Car bi car bi dara lê dixe. A e ew jî yanî bi car bi car wisa weka li bi gopal bi dar bi dar were wan xistin. Yanî bi van bi van ewkê hanê bi van uyariyê hanê car bi car weka dara li wan were xistinê ha. E wisa jê fehm dikim. Belê. Şen, evan meşk in. Meşka yanî ev dengê û meşka ye. Dengê ana heywan ki pey da ku berê teneka we yaxud meşka li pey qemçî wan ve girê didan, îcar deng li pey wan ve ditirsin û baz didan. Ew e. Ew jî yuqeqi'a lehum eşşenne taratî yanî ku ev dengê Ew çingê dewkilê bî dengê aneka li pey wan deng bîne pey wan bîne bi gelek cara ji bo ku hişyar bibin ku her anîşin xwe ji vî îşî re hazir bikin ne ku xafil bimînin bi kufrê de bimînin. Li'ella yeglîbem es-sehwu ji bo jibîrkirin li ser wan xalib nê, wela yestewlî eleyhim El-ğefletu û ğeflet jî negire ser wan. Wiha keza hukmê tekrîrî a hukmê tekrarkirinê jî a ev e. Yanî tekrarkirin jî eynî weka wê ewka Seyda got, Yanî mesela tekrarê ji bo viya ye. Ji bo ku tenbûy û îtîazê Xweda dibêje evana ev in, ev in, ev in, ev in, ev in, tekrar, tekrar, tekrar ew ji bo hev in. Sibê anî den ku hûn bên nebêjin ku me em di xafil bûn haya me jê tune bû. Kesê me uyarmiş neke. Va Xwedê we uyarmiş dike. Her behsa pêxemberekî dike, Xwedê we uyarmiş dike. Tamamê tekrara bûye wey. Car li pey carê, belê. Ke qewlîhî weka gotina Xwedayê Teala ku dê, Febi eyyi alai rabbike tetemara inde kulli ni'metin eddaha fi suretir Rehman. Şiqa te diye di sûreyê Rehman de ayetkî Xwedayê Teala yan ni'metekî xwe dibêje, li pey wî ni'metî dibêje çi? Febi eyyi alai rabbikuma tukezzîban. A ev ya jî ji bona çi ye? Ji bona tekrarê ye, ji bona ku xafil nemînin ji van nî'metê Xweda, ji bona ku sehw nekin, Rebbê Alemê hep li pey wan tekrar dike. Û we qewlî weylun lilmukezzibîne inde kulli ayetin ewredaha fî sûretî welmurselat. Di sûreyê Welmurselat de jî tê de weylun lilmukezzibîne. Ku weylun lilmukezzibîne wextê çiqa ayetkî dibêje û li pey dibê weylun lilmukezzibîne. Ji bo çi? Yanî vay ayetê Xwedê ev in û ev ê ku înkar dikin ji bona uyariyê ha, ji bona tekrarê yanî. Ev tekrar yanî ku evana ayet in, elamet in û vana hinêka ê ewha çê bibin evan ayetê hanêka îca ê ku van ayeta înkar bike cehennem jê re ne. Yanî ku uyarmî piçkir. Belê zona. Ve kezalike tekrûr li enbaî wel qisesî fî enfusîha. Eynî Qisse û nebe'ê qewmê berê jî di tekrarkirinê de a ew jî weka vanan e. Çima litekûne tilkel îberu ji bona wan îbretê ummetê berê hadireten lil qulûbî ji bo di qelba de hazir bibin, musewwireten li ezhanî di zehnê zêhnê însan de werin canlandirmîşkirin, werin teswîrkirin, werin betînlemîşkirin, ha muzekkîreten xeyre mensîyetîn fî kullî awanî. Mezkûreten Ha pardon, xeyre mensîyetîn. mezkûreten xeyre mensîyetîn û werin zikirkirin, neyên jibîrkirin, her zeman di bîra wan de bin, ji bona ku wan bela û musîbetê hatine serê qewmê berê, neyên serê vana jî. Belê. Esabekumullahu xeyren kesîra.